Te ca dibît gotina ku nexweş gulê bî û gelek pê eciz bît. Sira te hemî li ser wê gotinê dê mînît û dê xwe radestî wê gotinê keyî. Dê xweziya bey û berdewam bêjî xweziya gotin nehat ba guhêt min. Li demê nivistinê ew gotin her dît mêşkê te de dubare bîtin. Dibît kar û biryar dixwe hemiya biguhorî ji ber wê gotinê. Rêka xwe tê hêlî û paş ve zivrî. Van guhorîna hemiya dê li dev xwe peyda key ji ber gotinekê bi tenê û dê ji bîra xwe bey ku ew kesê ew gotine ku te gotî ew jî wekî te mirov e. Anku berdewam guhorîna li dev xwe peyda diket û paş ve dizivrî. Her wekî ka çawa te guhorîn li dev xwe peyda kî û paş ve zivrî. Lewma çi car bi gotina kesê xembar nebe. Xwe eger sîndê jî bi gotina xwe bidet û biryara dumahiyê jî bidet. Çî ku bizane ew bi tenê Xwedayê mezin e, çi car ji gotina xwe lê venebîtin. Ne ebdê wî. Ew bi tenê Xwedayê mezin e, çi car ji gotina xwe lê venebîtin.